Dem baş, hûn bi xêr hatine. Navê me Mehdî ye. Perwerdehiya HTML û CSS'ê beşa doyem berdewam e. Ez ê îro behsa browseran bikim ku em bi hev re binêrin browser çi ne, çi dikin û ji bo çi pêwîst in. Erê lê beriya wê pêwîst e ez hinekî behsa fayl û formetan bikim. Bi giştî di dinyaya kompûterê de dema ku em kompûtera xwe vedikin gelek formet û faylên cûr bi cûr em dikarin bibînin. Wek mînak em dikarin PDFan, MP3an, MP4an, Word û gelek faylên cihêreng em dikarin bibînin. Lê tiştê ku girîng e li vê derê em bala xwe bidinê faylek wek PDFê em dikarin bibînin dawiya wê nuqte pdf heye yanî formeta vê faylê nuqte pdf e yanî diyar dibe ku ev formet pdf e. Li vê derê her wisa em dikarin faylek vîdeoyê bibînin yan jî faylek wek fîlmek fîlmekê li vê derê em dikarin bibînin ku dawiya wê nuqte mp4 e. Ji bo deng formetên ciyawaz û cihêreng hene ku formetek ji wan jî mp3 ye. Ji bo tekst em dikarin formata TXT'ê bibînin û her wisa formata Wordê, Docs'ê bibînin û her wisa dema ku em behsa HTML û CSS'ê jî dikin mebesta me formata wan faylan e. Yanî heger em bixwazin faylekê bi formata HTML'ê binivîsin pêwîst e ku Em dawiya wê noqte HTML lê zêde bikin, ev dibe formata HTML'ê. Û her wisa formata CSS'ê jî bi heman rengî. Yanî dema ku em dixwazin faylek CSS'ê çêkin, pêwîst e em navekî jê re hilbijêrin û paşê jî bêjin noqte CSS. Yanî diyar dibe ku ev format, ev qalib CSS e. Erê. Vêca rola browseran çi ye? Rola browseran ev e ku faylên wek HTML û CSS'ê dikarin bixwînin. Yanî tenê dikarin van faylan bixwînin. Yanî em faylek wek HTML'ê dinivîsin, qalibek webê jê re dinivîsin yan jî malpera xwe wek qalib dinivîsin û didin browserê. Browser naveroka van faylan dixwîne û li gorî ku me behs jî kir eger pêwîst be fayla CSS'ê jî dixwîne û li gorî wê dixemilîne. Yanî qaliba fayla me ku çi tê de me nivîsîbe, browser wan naverokan digire û dixwîne û li gorî CSS'ê jî dixemilîne. Erê, vêca em niha hinekî li ser kompûtera xwe binêrin wek mînak. Min got ev formet, formeta wek PDF'ê li vê derê heye, dawiya wê noqte PDF e, yanî ev pirtûkeke niha û navê wê data ye û noqte PDF jî diyar dibe ku formeta wê PDF e. Yan jî li vê derê ferheng heye. Ez bêjim formata wê docs e yan jî Word e û em dikarin bi bernameya Wordê viya vekin. Yan jî ji bo PDF'ê jî her wisa em divê bernameyek li gorî wê bikar bînin wek Adobe Acrobatê em dikarin bikar bînin ku bikarin naveroka vê faylê bixwînin. Yanî ji bo her formetekê jî Bernameyek lazim e ku em bikarin faylên xwe bi wan bernameyan vekin. Lê ji bo HTML'ê wek ku min got browser dikare vê tiştê bike. Her wisa ji bilî browseran edîtor jî dikarin van faylan vekin û hundirê wan bixwînin yan jî em dema ku em dixwazin fayleke HTML'ê vekin û hundirê wê edît bikin yan jî serrast bikin Ji me re wê çaxê edîtor jî pêwîst in. Wek mînak edîtor çi ne? Ez ê niha hinek behsa edîtoran jî bikim lê bi giştî em ê di civîna me ya din de em ê edîtorekê daxinin û li ser kompûtera xwe saz bikin ji ber ku meseleya amadekirin û sazkirina malperan bi edîtoran hêsantir e ji ber ku li wê derê hinek amûr hene em dikarin wan bi hêsanî bikar bînin. Lê niha em binêrin wek mînak ev li vê derê faylek heye navê wî text e Em bêjin di hundirê wê de tiştek hatiye nivîsîn. Em dikarin vê tekstê vekin bi hêsanî edît bikin, qeyd bikin, nizanim çi bikin. Dîsa ew bikin, save bikin yanî save yan jî qeyd bikin. Lê faylên wek HTML yan jî CSS gelo em dikarin wisa bikin. Erê em wê jî dikarin bikin lê ne bi browserê. Browser tenê ji bo xwendinê ye. Niha em viya bi browserê vekin çi di hundirê wê de heye? Dema bi me faylek bi browserê vekir, êdî em nikarin wê edît jî bikin, em nikarin wê serrast jî bikin li vê derê. Êdî ev karê browserê ye ku viya tenê bixwîne. Niha ev heman fayle me vekiriye û ev sernavek e, ev jî paragrafek e. Niha. Gelo em viya dikarin ew bikin? Min got em dikarin viya serrast bikin. Belê, ji bo serrastkirinê çi pêwîst e? Pêwîst e ku em fayla xwe ya HTML'ê bi riya edîtorekê vekin. Helbet em bi riya Notepadê jî dikarin viya vekin. Notepad jî dikare heman tiştî bike. Yanî dikare em dikarin faylên xwe bi riya Notepadê jî edît bikin lê min got edîtor wek Notepadê ye lê gelek tişt di hundirê wê de amûr hene ku dikarin alîkariya me bikin em rahettir û hêsantir karê xwe yê developmentê pêş ve bibin. Erê, li vê derê em dibînin ku me çi nivîsîbû, me gotibû ev sernavek e, ev paragrafek e. Ev formeta HTML'ê ye. Ez ê paşê helbet êdî dema me dest pê kir, dema her tiştê me hazir bû, em ê yek û yek vana van xetan yek bi yek em ê şirove bikin, ev çi ne, ev tag çi ne, ev element çi ne û gelek tiştên bi vê rengê em ê hêdî hêdî hînî wan bibin. Erê, yanî ji bo civîna me ya din em ê edîtorekê li ser kompîtera xwe saz bikin û dest bi bernameya xwe bikin. Heta carek din û gavek din bi xatirê we.